Belê li ser vê mijarê yekser diçim cem nûçegihanê Erkê Ehmed Sofî da ku zanyariyên zêdetir derbarî demê çandina zeviyan bide me bizanibin dest pê kiriye, astengên ku tên pêşiya cotkaran çi ye, wê zanyariyan di vê derbarê de bidime. Ehmed hevdema te baş be. Niha demê çandina zeviyan e, çi astengî tên pêşiya cotkarên Kurd kerem bikin. Dem baş proseya çandinê salê de dest pê dike. Lê mixabin îsal li Rojavayê Kurdistanê taybet li devera Dêrikê hê ev proseya çandiniyê dest pê dest pê nekiriye ji ber baran tune ye zêdetir ji êş û azarê ku cotyar li ser erdê dimîne her wiha li baran baran jî tune ye. Derbarê vê proseyê de proseya çandina zeviya wekû hatê naskirin ev girêdaye bêhtir bi rewşa siqayê û her wiha bi peydakirina tov û semadê û her wiha ew alavê ku pê çandinî dibin wekû terektora we. Ev tev de Niha tov berê cotyara ji xwe re li malê peyda dikir yan jî ew saylwên hikûmetê an mesarifên hikûmetê ev tovê henê ji cotyar re peyda dibû û bêhtirî cara bi deyn jî arîkariya cotyar hat kirin. Lê mixabin ev tev nemane ev Cotyar bi xwe jî bi zehmetî îsa heger tov ji xwe re peyda kiribê wek dîtir tov tune ye. Heger peyda bibe jî li sûkê di navbera milyonek û 600 hezar heta milyonek û 800 hezarê sûrî tona genimê ku were çandin di navbera milyonek û 600 hezar her heta milyonek û 800 hezara û niha tune ye ew yanî peyda peyda jî nabe. Her wiha tovê ce ew jî di navbera milyonek û 400 heta milyonek û 500 hezar e ew yekser tune peyda nabe tovê ce. Ya dîtir devera me devera Dêrikê bêhtir semad jê re divê, bêhtir jî ew semada fosfatî ya ku em nav dikin semada jivistanê. Eva henê tona semadê 500 dolar e semada jivistanî yenî tona wê jî tê zêdetir ji milyonek û 500 hezar wereqê Sûrî. Yekcar cotyar nikare vê nirxê vê semadê bide û vê semadê ji xwe re peyda bike. Her wiha semada biharî jî 490 dolar 490 dolar e û ew jî wek wê yanî ji ji zeviya re divê heta ku dexl bê ya bêhtirî dexl ji semacê re divê ev hemû giran in û peyda jî peyda jî nabin. Bilindkirina mazotê, bilindkirina mazotê. Ehmed yani eger heta ku yek hektar zevî were çandin bi giştî çiqas têçû lê diçe? Teklîfa wê çiqas dike bi giştî? Bi giştî heger niha yenî wekû berê sema sema tov ya ku dihat donimek erd her donimek erd 33 kîlo tov jê re divê yanî hektarek erd 350 kîlo tov jê re jê re divê yanî her em bêjin çuwalekî ev 350 kîlo tov jê re divê. Wek dîtir semada ya ya jivistanî berê cotyara zêdetir du kîsa li erdê xwe dikir. Niha heger em bêjin kîsek jê re bivê yanî kîsekî lê bike kîsek semad lê bike ew jî 100,000 wereqê Sûrî û semada ji biharê ji kêmayî ve ji kêmayî ve semada biharî du kîs semada biharî yanî 100 kîlo semad ji hektarek erd re divê. Her wiha ev hektarê erd divê havînê were hilkirin hektarek 25,000 wereqê Sûrî heger heger kîltîvetor bê 50,000 wereqe ye. Heger dîsk bê di navbera 25 heta 30,000 wereqê Sûrî de ev havînê û berî wê. Yanî em jê re dibêjin cemdandin yanî dîskê ku berî yê cotyar biçînê ew jî dîskek jê re divê û dîskek divê dema ku biçînê û dîskekî li ser bide yanî çuwalê erdê ji çandiniyê re zêdetir ji 150 heza wereqe jê re divê. Yanî heger em tevayî niha mesrûfa wê li ser hev ya hektarek erd 1,5 milyon heza wereqe li çuwalê erdê diçê heta ku werê çandin. Di vê derbarê de li ser em bêjin nepeydabûna tov, semad û astengiyên ku tên pêşiya cotkaran. Cotkar çi dibêjin Ehmed? Bi rastî cotyar yanî zimanê cotyara hêdî nema yanî ev zevî ev erd an hejêkirina erdê dilê cotyar de nema cihê xwe digirê. Heger bi vî rengî bê cotyar nema erdê jî diçînê û heger cotyar erdê neçînê çavê cotyar yê penaberiyê bê yê yê li bazdanê bê heger vî bi vî rengê henê berdewam bikê ku ket ji erdê nebê û piştevaniya cotyar newê kirin ti rê û yan ti cih ji cotyarê Kurd re di Rojavayê Kurdistanê de yê nebê. Ji Dêrikê Nûçegihanê Arkêl gel me bû zor spas li ser zanyariyên ku te da me.